Dem baş bînerên hêja silav û rêz ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytextê kêfxweş im ku careke din vegeriya me nav we da ku bernameyê pêşkêş bikim û bi hev re gereke nû di nav bexçê çand û hunera rengîn de bikin. Spas bo hevkarê min Salih Demîcer ku şûna min girtibû û tîma Heftreng bi rêkûpêkîtiya Xalid Fetah. Rojên we her şad bin û em dest bi gera xwe bikin. Li bajarê Duhokê dehemîn Festîvala Navdewletî ya Fîlman li dar ket ku di nehê meha Kanûnê de ta şazdê wê berdewam kir. Festîval bi serokatiya Emîr Elî Mihemed Tahir û derhêneriya fîlmçêkerê Kurd Şewket Emîn Kurkî bû, di bin dirûşma Zimanê Kurdî ew bi rê ve çû. 116 fîlm beşdarî festîvalê bûn ku ji welatên cuda bûn, hin Kurdî bûn û hinê din jî biyanî bûn û li hola sînema ya Duhokê hatin nîşandan. Festîvalê bi fîlmê Meysî Bexdad Yê derhînerê Kurd Sehîm Umer Xelîfe dest pê kiribû. Li kêleka nîşandana fîlman, panêl û konser û giftigo jî hebûn, di roja dawiyê de bi merasîmê fermî xelat hatin belavkirin. Bo baştirîn fîlm, ekter, derhîner, belgefîlm û kurtefîlm û hin xelatê din jî di nav de bûn. Di derbarî Festîvala Duhokê û encamên wê de niha bi rêka Skype'î derhîner û sînaristê Kurd Sehîm Umer Xelîfe bi me re ye ku lîstekvanê serekî yê fîlmê wî Mêsî Bexdad Ehmed Mihemed xelata baştirîn rol bi dest xist û her wiha jî belgefîlmê wî yê Ciwaniya Iraqê ya Veşartî jî xelata baştirîn belgefîlmê Kurdî wergirt. Sehîm yek Ji derhînerê herî çalak di nav Kurdan de ku li her festîvalekê cihê xwe digire û bala Kurda Ereba biyaniya dikişîne ser berhemên xwe. Sehîm gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Gelek spas kekê Liqman û spas bo Dengê Amerîka jî bo vî întervîyoyê. Pêşî pîroz be xelata ku te wergirt, te du xelat wergirtin di festîvala ya Duhokê de û fîlmê te jî yê destpêkê bû. Ez dixwazim em hinekî li ser vî filmê hanê ev filmê taybet ku rastî bal gelek kişandiyê filmê yê li Meysî Bexdad dixwazim hinekî tu tu behsa vî filma bike te çawa karî bû wilo xelata yanî xelata ji her deri şûnekî tu xelatekê werdigirî ya tu balê dikişînî ya jî gelek giftigo li ser vî filmê taybet tên kirin. Gelek spas. Belê rast e me li festîvala Duhokê du xelat wergirtin. Bes filmê me filmê destpêkî bû wek opening film. Ew ji bo me xelata gelek mezin bî ji ber ku festîvala Duhokê mezintirîn û muhimtirîn û baştirîn festîvala filmê Kurdî ye li dinyayê. Bo me wek filmê destpêkê tiştekî gelek giring bû rastî. Filmê Mesî Bexdad berî 10 salan me kurtek filmek çêkiribû. Wî demî de gelek navûdengayî çû 60 xelat wergirtin. Her wisa yek ji 10 kurte filma bî ku kandîdê Oscarê resmî. Vica hingî me hezra xwe kir berî 10 salan bikin filmekî dirêj. Gelek sedem hebûn yek ji sedem ji wana ku kurte filmî me xwe gihand milyona xelkê di hemî dinyayê de û çîroka û mijara filmî jî ku çîroka jî gelek taybet bî ser zarokekê yek bî dixwaze tepkanê biket futbolê biket û her berdewam li ser xewna xwe û her dest jê naberdit. Yanî gelek tişt hebûn me biryara xwe da ku em bikin filmekî dirêj. Ji ber ku kurte film xwe dikarî bigehînê xelkê bes kurte film gelek televizyon nîşan nadin. Her wisa naçit sînema tiştekî zehmet e. Sehîm ji bo festîvalê Festîvala ev festîvala Duhokê wek te got festîvalek gelekî balkêş e û gelek kar li ser dibe. Rastî wek me dît jî karmendê me jî ê Dengê Amerîka jî li wê de raport derbarî wê çêkirin. Tu tu kesekî gelekî çalak wek min destpêkê digot. Tu her li her şûnekî te amade yî. Nerîna te çawa yê li Festîvala Dihokê heger em bêjin îsal li beramberî par li gor festîvalê din tu çawa Festîvala Dihokê te te nirxand? Belê gelek spas. Wek min gotî rastî Festîvala Dihokê yanî nav Kurda de yanî çi festîval nêzîkî wî jî nin. Yanî Festîvala Dihokê gelek gelek li pêşiya hemiyan e. Ji ber ku gelek mêvanê biyanî tên wêrê, ekterê bi nav û deng tên, derhênerê bi nav û deng tên. Festîvalek pir mezin e. Organîza wê jî gelek gelek baş e. Mesela ev sala min gelek Elmanî, Emrîkî li wê derê dîtin ku min vî festîvalê gelek razî ne. Me bawer nedikir tiştek wisa li Kurdistanê hebe. Niha festîvala Dihokê her çar parçeyên Kurdistanê û xelkê biyanî jî nas kir. Yanî yek ji festîvalê giring e Rojhilata Navîn. Divê em hem piştgiriyê bikin. Bes problem ew e festîvala Dihokê her sal feqîra nizanin festîval wê hebit wê nebit. Mesela ez bihal Belçîka el komîşina filman e ya festîvala Dema em biryarê din bû festîvalek, em bû pênc sala biryarê din. Ah, ev festîvala pênc sal dî wê berdewam bit, wê pare wan hebin, wê serê wan safî bê, bes bi bixin ser festîvalê. Bes ya duhikê feqîra her sal şer dikin, hin ca heyvekê ji berî dest festîval dest pê bikin, zanin wê pare wan hebit an nebit. Hin ca dest pê dikin pare wan nîne, bêjin belkî paşî werit. Yanî ew psikolojiyek û stresek gelek gelek mezin li ser stafê festîvalê ye. Belê. Hêvî dikim hemî vî festîvalê biparêzin û ku berdewam bit bo me gelek giring e rastî. Belê. Belê. Seyê min dixwest tiştekî din jî divê de pirsekê ji te bikim. Yanî tu kesekî şehreza yê, tu li Belcîka dimînî, te te kar û xebat bi kesê biyanî jî kirî. Yanî tu derhînerekî Kurd tu ji xeleka Kurdatiyê em bêjin derketiyê. Te te îdî destê xwe davê ji wekî dinê jî. Wek filmê te Mesî Bexdad bi xwe jî yanî te li Bexdayê çêkirî ser çîrokek li Bexdayê ne çîrokek Kurdî yê. Tiştekî cuda yê got tu kesekî xwe xwe didi pêş û tu xwe ji wê xelekê hêdî dî derdixîni. Te çawa te çawa filmê Kurdî ev filmê îsal te dîtin yanî tu li Hamburgê jî bû te festîvala Hamburgê jî dît û tu li Dihokê bû. Tu çawa tecrûba sînema Kurdî dibîni? Gavna baş davêje xwe didi pêş yan hîna di şûna xwe derûtê? Rastî ev deh salê dawiyê festîvala Kurdî tu dikarê bêjê miriye yanî nemaye qet nemaye. Mesela ev deh sala festîval Kurdistana Iraqê piştî şerê DAIŞ'ê çêbûyî tiştek nemaye ku tu bêjê harîkariya sînemayê bêt kirin. Yanî tiştekê bingehî nîne harîkariya sînemayê bikin. Kurdistana Bakur her wisa Li hikûmeta AKP'ê yanî derhênerê Kurd ji xwe dûr xistin para nadinê. Tu dikarî bêjî niha li van deh salê dawiyê de sînema Kurdî krîzek gelek gelek mezin daye. Bes ba şansê me Kurda em mesela em gelek li Amerîka in, Ewropa in, em filma çê dikin, berdewam çê dikin. Her wisa li Bakur li Rojhelatê film tên çêkirin bes îmkaniyatê gelek biçûk. Ha ev e giring e di sînemayê de. Bila sînema hebê baştir e Ku nebê. Bila xirab bê, bila hebê baştir e ku qet nebê. Her bijî. Sehîm tu mijûl î niha wek ez nas dikim tu mijûlî tiştekî nû yî. Tu her car tu çê dike. Tu karib mer par vekî yan jî ew te tê bihê li veşartî jî. Belê. Karê te ne projê te ne. Ev sal du filmê min xilas bûbûn. Filmê Mîsî Bexdadê dirêj e û filmê Ciwanê Iraqê ya veşartî ew jî filmê dirêj e. Hemî kesê got Sehîm salekê de te du film çêkirin. Ez dijim bira ne wisa sanahî ye. Ev van her du filma Ev 7 sal em ser kar dikin. Bes şansê me ji ber korona her du ketin salekê de. Bes niha me projeyek dî heye Mezopotamya Kafê. Ew ji sadê 10 15 li Kurdistanê ye û çîrokayê sadê 90 li Belçîka ye. Niha em amadekarî xwe dikin ku dawiya sala bêt em dest pê bikin wê filmî. Mezopotamya ser gencekî Kurd e li Kurdistana Iraqê tê Belçîka. Vê yekê kesekê dibînit rêka vî kesî ew dizanit evîndarî çi ye, hejêkirin çi ye, yanî hevaletî çi ye, dûsînî çi ye û xwe ew xwe xwe keşf dikit di serîka vê filmî de. Ev e çîroka filmê ye ya kurtasiya wê çîrokê. Xweş. Gelekî spas Sehîm, te ev derfet da me, serkeftî bi, em gelekî bi te şehnaz in. Hêvî dikin ku filmê te, berhemê te yî nû ne tenê li nav festîvalê Kurda li dinyayê gişî bê belakirin, şanaziyê her şad û bextewer be. Gelek spas bira, serkeftin bi karê we jî. Derhênerê Kurd yê Rojhilatî Kurdistanê Eyûb Nasirî jî di Festîvala Duhokê de xelata baştirîn belgefilmê dirêj wergirt. Kawa Omer bo me ev raport amade kiriye. Eyûb Nasirî xelkê Rojhelatê Kurdistanê ye û li bajarê Bokan ji dayik bûye û li welatê Îtalya jiyanê diket. Piştî bûyerên Efxanistanê li sala 2021 de û hatina rêjeka zor ya penaberan bo welatê Îtalya, Eyûbî belgefilmek li ser durist kir û bi navê Esmanê Min e û şiya bîte yekem belgefilm di vîstevala filmên sînemaî de li Duhokê. بۆنەی کارەکەمەوە توانیم بڵێین چیرۆکی دەیان ماڵباتی ئەفغانی لە نزیکەوە ببینم، ببیسم، گۆداری بکەم و لە پەناویشدا بتوانم یارمەتیان بدەم بۆی کە زووتر بڵێین لە خەم و لە خەمی بێنە دەرێ و ژیانێکی تازە بۆ خۆیان ئاوا بکەن لە وڵاتی ئیتالیا. ئەم چیرۆکە چیرۆکی بەس ماڵباتێک نییە، چیرۆکی هەر کۆچبەرێک دەتوانێ ببێ. Bêguman ev belgefilme yekem karê vî derhênerê sînemayî ye, lê ji ber ku ewî pitir layenê mirovatî di belgefilmê xwe de nîşan daye, lewma xelatê baştirîn belgefilm wergirt. لەم فیلمەدا ئەوە بوو کە ئەم کەسانەی کە ئێمە لە ناو میدیادا فەقەت وەک عەدەد و ڕەقەم دەیانبیستین وەکو کۆچبەر و بەگشتی لە پۆلیتیکی ئەوڕۆی ئورووپادا بە تایبەت هەموو کەس بە شێوەیەک دژ بەوان دەچێ مرۆڤن. کەسایەتیەکن وەک ئێمەن ژانی ئەوان زۆر نزیکە یانی ئەگەر ئێمە جۆداری دەردی ئەوان بکەین بچینە ناو ناخی ئەوانەوە ژیانی ئەوان زۆر لە ئێمە نزیکە گرینگ نییە خەڵکی چۆن زمانیان چییە ڕەنگیان چییە. Malbata Eyûbî ji Rojhelatê Kurdistanê hatibûn û bi baweşa wî şad bûn. Her wesa bi destveînana nasnavê yekem belgefilm di Vîstavala Nîvdewletiya Duhokê de pitir dilxweş kirin. لە منداڵیەوە هەمیشە خۆشم دەیەویست بچێ بە بەرنامەی سینەما بۆ بەرنامەڕیزی سینەما بۆ ئەوانەی هەر خەریکی ئەوانە بۆ خەریکی فیلم بەرداری و ئەو کارانە بۆ. وەڵا زۆر خۆشحاڵم لە شکری خودا شکری خودا زۆر زۆر خۆشحاڵم کە باوک و دایکم کە بە سەربەرزی نۆ منداڵ بوون هەموویان شکر دوکتورن. ئەیوب ناسری زێدەتری شەش mehan kar li ser vî belgefilmî kiriye û her li dawiya sala 2021 de û heta naverasta sala 2022 de vî derhênerî diyar kir ku jiyana gişt penaberan bê cêwazî li Ewropa bandorek berçav li wî kiriye û boye handerek ku ew evî belgefilmî durist biket. Kawa Omer Dengê Amerîka, Duhok. Bo mîwandariyan. Li navenda Kennedy Center li Washingtona paytexê şanoyek taybet bi Kurdan hate nîşandan ku li ser helbesteke helbestvana Kurd Kejal Ehmed hatibû avakirin. Hevkarê min Salih Demîcer li wir bû û ev raport bo me amade kiriye. I will dance with those oak trees as long as anku ez ê bi van darên berû re semayê bikim heta bê bes e. Bi vê navnîşanê her du şanogerên gênc Audrey DJ û Daria Holovchanska xwest bi şêweyê xwe ronî bidin ser Kurdan û çanda wan. Audrey ku ji binemaleke Frensî ya Amerîkî ye, dibêje wan di vê berhemê de îlham ji çand û berxwedana Kurdan wergirt û dema ku pêwîst bû alîkariyê bike, wê şano wekû alaveke alîkariyê hilbijart. Dema ku li herêmên Kurdistanê erdhejên mezin çêbûn, kesekî xwe gihand min û daxwaza alîkariya Kurdan kir. Alîkariya darayî ya ku min weke berhemhênereke biçûk a şanoyê tune bû, lê min nû projeyek qedandibû û min got, baş e, ka em tiştekî li dûr Kurdistanê û gelê Kurd bikin û her ku ez kûrtir pê de çûm, gelê Kurd bêhtir bala min kişand û min bêhtir hêz tê de dît, bi taybetî jinên Kurd û me ev proje dest pê kir. Darya jî ku ji binemaleke Ukranî-Amerîkî ye, dibêje bi beşdarbûna di vê şanoyê de, wê xwest nîşan bide ku cihê welatan ne ewqas girîng e bi qasî ku xelk girîng in û Kurdistanê û Ukraynayê jî gelek tiştên hevbeş hene. Min dest bi vedîtin û fêrbûna li ser çand û dîroka Kurdan kir û ez têgihiştim ku gelek rastiyên girêdayî çand û dîrok û xelkê Kurd wek yên xelkê min in. Ji ber vê yekê di vê performansê de min vekolîna li dor tayên ku her du çandan bi hev re girê didin kir û di vê şanoyê de lêgerîna li dor van mijaran bi temaşevanan re kir. Temaşevanên ku rêvebira şanoyê Bêrîvan El Osman dibêje pêwîst e baş nasnameya Kurdan binasin. Me dixwest yanî miletê Emêrkî zanibin Kurdistan çi ye û Kurd kî ne û ji to yanî heta vê deqê hetanî vê salê li ser xwe Kurd dixebitin û nagine em bêjin nagine dengê xwe nagine alemê dengê xwe nagine dinê û tim gotib Tu deng dikî dibêje ez Kurd im, xelk dibê Kurd tu ji kur î yanî? Tu ji Tirk î, tu ji Sûrî, tu ji Iraqê yî, tu ji Îranê yî. Kes nabêje tu ji Kurdistanê yî. Fe me dixwest em ji vî şixulî xwe, ji vî hunerî xwe em tiştekî bikin û dengî xwe bigine xelkê, bigine alemê yanî û xwestin li western, ji rojavayê alemê zanibin Kurd Kurd in. Hêjayî gotinê ye ku şanoyê îlham ji helbesteke helbestvana Kurd Kejal Ehmed wergirt. Ew berî Washingtonê li Massachusetts, Chicago, Pennsylvania û New Yorkê hatibû pêşkêşkirin û dê li hin wîlayet û bajarên din jî were pêşkêşkirin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka, Washington. Hunermend Omer Serab xelkê Keledizê ye ku xwedanê pêwistiyên taybet e. Him bi şêwaza şêwekariyê û him jî bi awazên şemşal yan bilûrê hestên xwe dide pêş û parve dike. Sinor Kerîm serdana wî kir û ev raport ji bo me amade kiriye. من ناوم عومەر عەبدوڵڵا عەزیزە دانیشتوی شاری قەڵادزێم لە دێر زەمانەوە هەر لێرە بوون یعنی باب و باپیر و ئەوانەمان لێرە لەدایک بوون من لە ساڵی 1970 لەدایک بووم خوێندنی ناوەندی دوا ناوەندی من لە شاری قەڵادزێ بووە بەڵام ژیانی کەم ئەندامیم ئەوە نییە بڵێن لە زگماگیەوە بووێ ئەوە بوو لە ڕێگای هەندەران بەهۆی ڕووداوێک و تووشی کەم ئەندامی بووم لە ڕێگای تورکیا لە ساڵی 2000 ئێستا واتە نزیکەی 23 ساڵە من کەم ئەندامم. دوای ئەوەی لە ساڵی 2000 کە تووشی کەم ئەندامی بووم ئیدی لە ئەستەنبوڵەوە تەبعەن گەڕێندرامەوە و بۆ کوردستان لە کوردستانیشەوە ڕاستەوخۆ چووم بۆ بەغدا ئیدی ویستمان لە ئەنجامی کەم ئەندامەکەی بگەین ئایا بزانین چارەسەرێک هەیە یان نا ئیدی ئەوە بوو لە خەستەخانەیە لەوێ پێیان ڕاگەیاندم لەوێ دکتۆرەکان گوتیان گوتیان خۆت ڕابێنە لەسەر عەڕەبانە عەڕەبانەیەکان داپێم بەهۆی ئەوەی کە هەندێک برادەری برادەری دڵسۆزم لە دەورە بوون ڕاستی دەستیان گرتمەوە ئیدی زۆر هانیان دام گوتیان هەرە تۆ وانی ئیدی دەبێت زیاتر لەمەودا پشت بە خۆت ببەستی ئیدی ئەوە بوو بیرم لە یەکێک لە خەون و ئاواتەکانی منداڵیم دەکردەوە ئیدیش کاری کاری شێوەکاری بوو لەگەڵ لەگەڵ مۆسیقا با بڵێن. هونەر لای من یعنی هەست مەسەرەن بە کەسێک دەوترێ هونەرمەند کە زووتر هەست بە ڕوودا و ئەو گۆڕانکانەکان کە لە دەروبەرەکەماندا دەکرێن زیاتر کاری هونەریم هەڵژمارتە بە تایبەتی کاری شێوەکاری ئێوە هەندێک لە شێوەکاری شێوەکارەکانی قەڵادزێ کاریگەریان هەبوو بەسەر مۆکەم بتوانم ئەو ئەو ئاستە بگەم. کاری هونەریەکە ڕەنگدانەوەی ئەو ڕووداوانەیە کە بەسەر ئەو شارەماندا هاتووە شاری قەڵادزێ و ناویشی نراوە شاری دووجار شەهید. خەڵک لە زۆربەی زۆری شارەکانی کوردستان و هەر لە شاری قەڵادزێ وێنەم بۆ دەنێرن. منیش بۆیان دەکەشمەوە زۆرش هەیە بڵێن چوارچێوەشی دەوێ لە هەمان کات وێنەکەشان بۆ لە چوارچێوە دەگرم زیاتر بڵێن پەیوەندی خۆشەویستیان هەیە وێنەکانیان بڵین پێشکەشی یەکتر دەکەن ڕۆژانە چەند با بڵین کوڕ دێن کە وێنەی کچانیان پێ بە پێچەوانەوە کچانیش دێن وێنەی کوڕەکانیان پێیە بە شێوەیەکی نهێنی کەشاوەتەوە با بڵێین بە تایبەتی ئەوانەی کچان لەبەر لەبەر کێشەی کۆمەڵاتی ئەوانە خۆیان داوا کردووە کە گوتیانە. Nabe nabe yek kes bizane. Êdî min jî ew emanetê wekû çawan parastûme. Dway salek dest pê kir min bi karî şêwekarî êdî pol pol telebe dihatin bo lam. Êsta xweşbextana xelkekî zor min pê geyandiwe gencan. Hindekî em bilên texaruca kirdiwe li li peymanga û li zankoyekan û hindekîşan êsta êsta haliyan li la min teleben berdewam de bilên hefteyê carek ya du car tên bo lam. Û çige li wê li لە کاری شێوەکاریەکەی هەم لە مۆسیقاکەی با بڵێین ئامێرنیەکەی بە هەمان شێوە تەلەبە من. Zehreddîn gencekî Kurd e ji Girê Spî ye ku kêm endam e lê wî bi rêka şêwekariyê karîbû zora vê kêşeya xwe bibe û balê bikişîne ser behreya xwe ya hunerî. Ridwan Bêzar raportek di derbarî wî de ji bo me amade kiriye. Astengiya wî di milekî wî de li pêş wî nebû kelem ku xewnên xwe bi pêk bîne. Zehredîn hunermendekî ji derbederên Girê Spî ye. Ji çûkiya xwe de hezî rengan dikir ku ew yek bû sedema dest bi xêzkirinê bike. Ew sê caran li gel malbata xwe derbider bûye. Her car jî afirînerî li cem wî bihêz dikir. Zehredîn dibêje ku ji ber hezkirina wî ji xêzkirinê re tu carî gava xêz dike bi kêmanî û astengiyê hest nake. بالنسبة ji وضعي من صحي re yani بالنسبة ji me re tesîr karê me de tune ne yani tesîrê min nake. Karê me ew xelas yani ew jî tewîd e esasen yani xelas bi destekî kar dike temam e tewîd e ew jî mecalê me de jî tesîra xwe tune ne esasen yani destekî jî temam e. Ebeden tesîra xwe tune ne fe tesîr nake. Îhtîmal e karekî dibo belkî cihekî dibo tiştekî dibo tesîr bike lê tu dimrî karê me de tesîr nake. Zehredîn roja hîro şêwekarî bûye jêdera wî ya aborî a bi tenê ku pê dabara jiyana malbata xwe dike. Ji bilî perwerdekirina xwendekarên zanîngehê beşên endizyarî, zarokan li navenda Baqî Xudo ya Çand û Hunerê li ser xêzkirinê perwerde dike. Middê fetrê etalê me cemaata de piranî tilabê darin li cemaata teqdîm dikin ya tilabê ku nuh hene teqdîm dikin ya jî ê têne etala tên tilabê piranî ê hendesê jî dirûsê menzûr û Resmê esasiyetê resm dibin ji bo tişkî xwe pêş xwe yanî imkaniyatê xwe bîtir bibin ew jî xwas didin mal didim yanî ew demê derfet çêbe. Şêwekarên Kobanî wê yekê dibêjin ku Zehredîn bûye mînake serkeftinê û ji bo şagirtan bûye sembol. Şêwekarê navdar Mihemed Şehîn pesna Zehredîn dide û diyar dike ku ciwanekî ji jiyanê hez dike û roj bi roj xwe pêş dixe. Hunermendekî yanî hêja ye ku karekî wisa dike, karekî hunermendî dike. Tevî vî em bên tiştê li cem ne kêmasî ye, ez tê de nabînim jî, ew jî nabîne ekîd û kesek tê de nabîne. Lê bes bijî ji wî re ku tiştine kanibe şagirta fêr bike, kanibe pêşengeh ne veke bijî ji wî re. Zehredîn bi dehan tablo xêz kiriye û di gelek pêşengeha de beşdar bûye û hin li wan li Rûsya bû. Ji bilî lidarxistina hejmarek pêşengeh ji bo şagirtên xwe li herêmên Rêveberiya Xweser her wiha li bajarê Silêmanî li Herêma Kurdistanê. Lê Zehredîn dibêje ku ew rastî gelek astengiyan tê, çi ji alî peydakirina alavên kar û bihabûna wê, her wiha astengiyên deriyên sînorî. Kesekî madiya xwe tune be, waridekî xwe ya dexlekî xwe ji ji derva de kesê xwe derva tune be ya jî kesekî xwe cihekî ratibekî pir bilind be tune be nikane ew mawada bikirê sab e yanî. Yanî mawadê resmek eger şexsek mezbût resm bike meblexekî pir xweşik pê gerek e yanî nikane ji her derê peyda bike heta lew muwezef be nikane çetin e. Zehredîn hêvî dike ku civaka kurdî girîngî bide şêwekarî. Her wiha bibe beşek di zanîngeha Kobayn de û were xwendin û ji bo şêwekaran derî werin vekirin da ku karibin bi tabloyên xwe nameyên xwe bigihînin cîhanê. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê. Li Xormal Herêma Kurdistanê bi salan şano lê nehatibû nîşandan, niha careke din şano lê geş dibe û jin jî cihên xwe yê taybet di nav de digirin. Ferhan Hewramanî bo me ev raport amade kiriye. کیژان یەکەم کچە ئەکتەرە دوای ماوەیەکی زۆر لە نەبوونی شانۆ لە خورماڵ، لەسەر ستەیجی شانۆ ڕۆڵ دەگێڕێت. ئەگەر وەکو خانمێک باسی بکەین لە پێشترا بۆ نمونە لەم ناوچەیە و لەم سنوورە ئیشێکی بەو شێوازە نەکراوە کە کچێک بێتە سەر مەسڕەح و ئیشێکی شانۆ بکا یا ئەگەر کرابێ ئەگونجێ ئاستەنگی زۆر زۆر زەحمەتی لە ڕێگەی کۆمەڵگەوە بۆ هاتبێتە پێشەوە یان بۆ ئەو کەسانی کە بۆ نمونە بینەری ئیشەکەی بوون بەڵام الحمدللە ئێستا و دوای چەند ساڵێک ئێمە ئەمە چەند ڕۆژێکە لێرە لە خورماڵ نمایش ئەکەین، خەڵکی ئەم سنوورە زۆر بە جۆش و خرۆش و هاتوون بە دەمی ئیشەکەی ئێمە. لە ساڵی 1970 لە خورماڵ شانۆگەری نمایش کراوە، بەڵام لە ساڵانی 1990 بۆ ساڵی 2005 شانۆ لێرە دەمرێت. دەسەڵاتێکی توندڕەو کە بە ناوی ئاینی پیرۆزی ئیسلامەوە دەستیان گرتبوو بەسەر ئەم ناوچەیەدا و هەموو جۆرە جوانیەکی هونەر و هونەرمەندانیان کپ کردبووەوە نەیان دەهێشت بە هیچ شێوەیەک هیچ جۆرە هونەرێک پێشکەش بە خەڵکان خەڵکەکە بکرێت و هونەرمەندان بەشێکیشیان دەرکرابوون لە سنوورەکەوە ئاوارەی دەرەوە و سنوورەکانی دەرەوەی دەسەڵاتی خۆیان کرابوون. پێشتر بە زمانی نەتەوەکەت تێمگەیاند. دەقی نووسەری گەورە ئەنتوان چیخۆف بووەتە کارێکی نوێی گرووپە شانۆییەکە، کە شانۆیەکی تەنزئامێزە و بۆ کۆکردنەوەی بینەرە لە دەوری دەقێکی شانۆیی. خۆی دەقەکە یانی دەقێکی کۆمیدییە، تەنها هەدەفەکە ئەوەیە بینەر چێژێک وەربگرێ لە کاتێکی دیاریکراودا، بەڵام کۆمەڵێک بابەت بۆ ئێمە باس دەکا کە لایەنی دەرەوەی پیاو لە خۆشەویستییە، جیاوازیی نێوان ئافرەت و پیاو لە چیرۆکی خۆشەویستییە. شتێکی نوێ بێت تۆ چۆن ئەتوانی بڕیاری یەکجاری ئەوە بەیت؟ کیژان لە شانۆکەدا ڕۆڵی ژنێک دەبینێت کە ناتوانێت کۆچی دوایی هاوسەرەکەی لە یاد بکات، بەڵام دواتر دەزانێت هاوسەرەکەی چەندین پەیوەندی سۆزداری دیکەی هەبووە، پاشان لەلایەن کەسێکی دیکەوە جارێکی دیکە فریو دەدرێت. سەرەتا ژنێکی ڕووخاوە کە لە چوار دیوارە خۆی زیندانی کردووە و یانی دەستی لە هەموو شتێکی ژیانی خۆی شۆردووە ئەوێ لە نێوان ئەم چوار دیوارەیە بمێنێتەوە. بەڵام دوای ململانێیەکی زۆر لەگەڵ ئەوەی و کەسانی چواردەوری هاوکاری ئەبن کە ئەم خاتوونە دووبار هەستێتەوە سەر پێ و بیلفعل ئەم خاتوونە دوای داڕووخانێکی دەروونی قورس هەڵەسێتەوە ئەچێتەوە ناو کۆمەڵگاکەی خۆی. شانۆکە لە هۆڵی خۆشناوی عەلی شیعە لە خورماڵ نمایش کرا، بینەرانی شانۆکە دوای نمایشەکە دەستخۆشی خۆیان گەیاندە ئەکتەرەکان و هیوای بەردەوامییان بۆ خواستن. فەرحان هەورامانی، دەنگی ئەمەریکا، خورماڵ. Bînerên hêja li vir em gihiştin dawiya gerra xwe di vê salê de ta sala nû û gerreke nû her şad û bextewer bin û sersala we teva pîroz be.